Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernamê Jivanê Kewê. Babetê me yê vê carê li ser sêgoşa ziman û wergêran û rexneyê ye digel rexnegir Şiyan Kanîsarkî. Mamostayên bi xêr hatin evê sohbetê. Gelek spas mamoste ber, spas spasdariya me. Gelek cara yanî wek dibêjin gengeşe ser tête kirin yan jî torebûn ser çêdibît di qada edebî de ser meselê wergêranê û rexne li wê wergêranê û zimanê pê hatî çêkirin yanî gelek cara ev sohbeta germ dibît nav texê rewşenbîra de. Ez hez dikim ji cenabê te bihîzim ka tu çawa wergêranê pênase dike dest pê kî? Def min wergêran huner e, kirdareke edebî ye piştbestin ser babetê zimannasî ku pêzanî te li ser zimanî kertolî û mêjûyê hebin. Ez def xwe li vê pênasê dideme. Ev pênasa nikem gotî. Dibîtin di van her sê tiştê min gotî jî li def te bibî te pirsiyarek bes van her sê tişta peywendiyeke pê ku dibe hey. Çi peywendî heye? Ez hez dikim tu hê ron ket. Bo nimûne êk dibêtin wergêran bi xwe re pitir babetê zimanî tête azirandin. Bes ez dibêjim keltûr û mêjû jî bo çi? Yanî yo ber eqle mirov çîtin tekstekî, pertûkekî wergêrit ya nivêserekî. Em nabên nivêserî çiku eke nivêser ya welatekî. Û te hindek pêzanî li ser kertûrê, keltûrê wî welatî nebin yan mêjûya wî welatî. Belkî nivêserî tu wê tekstê de gotineka mezina ya welatê xwe bi karî nabîtin. Erê baş e wê gotina mezina tu bike kurdî dê her wekî gotina mezina me bît. Erê baş e teksteka nivêsî belkî li def wan xêr yanî romaneka dî bite te def me romaneka dî bîtin. Ez çim pertûkeka Dostoevskî wergêrim. Yanî yo dirust e min deh rêz li ser Dostoevskî nexwendibin, li ser jiyana wî, li ser welatê wî. Vê tu biçiya Rûsya yanî? Vê Seyda hindek nivîskar û wergêr hebûn yanî bo nivîsîna ser hindek babeta çûn xwe dikîre tu wî barî de heta dinivîsî. Heke tu tekstekî çêkey binivîsî an tu bi wergerî bi taybet babetê nivîsîneke em bijîn. Ser ciwaniya ber lêva deryayê. Dê çawa mesela bo ez li Zaxo şêm li ew mala xwe şêm Tomekê tê de çêkem ku ser ciwaniya berlêva deryayê. Vê te biçim berlêva deryayê binivîsim. Wergêr taybet nivîser, nivîserê şareza vê tiştî dike da nivîsîna wî bi ser bikevîtin. Ma xeyal kî ve ma, ma xeyal jî nîne. Tu neşê Eger, eger bi dehan babet nivîsîn xeyalê wî jî dê berfirhe bîtin. Lewa nike heke em sehkêne van filmê têne çêkirin ku dê xeyala xwe nivîser bi kar înîtin, dê robîtin Ew kesê li ser rûyê erdî çi ne cengekê mezin dijî kewkebeka dî ev hemî xeyal e. Ev xeyaleka bi xwe çêkirî di moyê kiriye tekst. Belê. Yani heger em me bivêt em tiştekî li ser meselen Shakespeare çêkin. Em berhemekî wî wergêrin bo Kurdî. Ya divêtin te backgroundek hebît yan jî te melûmat û pêzanîn hebin ser ser Brîtanya. Babetê wergêranê yan babetê nivîsînê heke çiku bîtin nêzîkêk bin bes dîrotiyek jî navbeyna wan de heye. Heke te viya tu li ser Shakespeareî bi xwe binivîsî vê te pêzanîn hebin. Bes heke te viya tu wekî wî binivîsî vê tu bizanî ka Shakespeareî çawa nivîsiye. Dê çawa zanî Shakespeareî çawa nivîsiye? Vê te berhemê tu wî xwendibin. Babo te berhemê tu wî nexwendibin vê tu mêjûwan xwe vê te mêjûwa welatê wî xwendibî ka erê baş e berî wî çend hebûn ew demê ew tê de ka ew çi dem bû wan sedsalê ew tê de bi çi nav gazî dikir ka carê Ew berhemê wî dinivîsî, kardêkirina wî dinivîsî. Heke te nefsî wî binivîsî vê sala 2021 de dê ew kardêkirine hebin yan ne, belkî ew tekste bi kêr vî demî nehên. Ev hemî babetên gelekî giring in di wergaranê û nivîsînê de. Belê. Seyda carê dibêjin yanî wergêrana helbestê û ya çîrok yanî em babetê me em behsê wergêrana edebî dikin yanî wergêrana helbestê û çîrokê û romanê yanî her êk şiwa dibîtin Taybetmendiyeka xwe hebîn cuda heye yanî. Tu yanî tu çawa dibînî vê vê meselê? Piştrastî cewaziyeka mezin a navbeyna heye. Navbeyna te got helbest, şeir yan jî hekem bên hûzan û dibêjin çîrok yan jî romanê. Tekstê dî yê ev ê em pitir li dev me yanî yê berniyas û yê miş e. Bo çi wergêraneka yanî cewaziyeka nav mezin navbeyna wan de heye. Çiku helbest zehmetiyeka mezin a tê de. Helbestê pitir tu yê pêdivî mûsîqayekê, tu yê pêdivî tamekê, tu yê pêdivî Înan û birnekê. Bes wekî em wer bên ne ku roman jî ew e yanî roman hema ya bi sanahiya em dê hemû bîne roman nivîs û dê bîne wergêrê di romanê ne. Çiku ev ê helbest nivîsî ewî ya biryar dayî nama xwe ew name ku heyî bi rêka wan peyvê ciwan selîqe ku ciwan bigihîn te xwendevanî. Li rexê dî romannivîsî ya vî bi rêka tekstê bigihînîtin. Bes çiku Boçûna min bît boçûna min kesekî boçûneka dî hebît bes nivîs xwendevanê helbestê xwendevanekî cuda ye taybet e. Lewa sekê dê kesekî hoy ku eko nivîsî an çend rêz helbestê nivîsîn tu nîşa kesekî kesekî xwendevanekî bidey dibide te ez tê nagim ev behsê çi kire. Bes nîşa helbestvanekî bide neşer te ox û ûf xwe dibe rokê dibêt ûf ev çend tiştekê can e. Bes wextê em werbîn em nabêjin ku çîroknivîs yan jî teksta çîrokê an ya romanê ya bê ya buhê xwe ye ne. Verê nivîseriyê ji de ya biryar. Bes helbest efû sekde bara bitir yanî hestin û tiştê dosanî ne yanî. Bes bara bitir helbesta ne hestin. Heke em behsê hindek helbestê me yê klasîk bikin ma hemî hestin. Meselen Mem û Zîn ya Xanî çîrokeka eşqê ye. Bes Ehmedê Xanî Çend kul û janê xwe hemî pirika wê çîrokê yê bo me diyar kirîn. Du rêzk yê li ser çîrokê nivîsîn, du rêzk yê dî bo çûna xwe nivîsî. Mestirîn babetê felsefî belkî heta Ehmedê Nalbent yê me yê Badîn em hemî nivîsîna wî û zimanê wî digihîn. Bi dehan babetê azirandîn di şi'rê xwe de, di hozanê xwe de, helbest xwe de bes çi ye? Em bes wextê yekî got helbest, o dibê nexwînin ev e bes. Ew ya vî pirêka helbestê bigihînd, kesekê dî vê pirêka kurte çîrokê. Bes em vêrê gele ca xelet digeştin çi bî em hizir dikeyn lewa jî xwendevanê romanê çîrokê pitir e. Em hizir dikeyn ya pisanahî ye hema em hemî dê têgihîn ne. Vê tu sehkeye pişt peyva ku ew peyvê nivîserî nivîsîn ka çi peyv pişt re hene do tu tê bigihî bîtin namek tê de hebît bîtin ew peyva nivîsî ne ew romane bîtin. Seyda tu nabînî meselen ziman jî ast in. Gelek cara hindek ziman hene astê wa bilindtir e yan jî hindek ziman hene pisanahîtir in yanî pey bijin û bi erebî dibêjin muradifê wê ya beramberê wê li rexê dî bitir in. Hindek ziman hene yanî yên berteng in. Rast dibêjî. Manî me ziman gelekî teng. Derbirîna wê Vca ev li vêre dîf wergirî an çiku me babetê wergêranê te behsê zimanî kir. Bora pitir wergêrî dê dê zimanê êkê wergêr ser zimanê xwe. Ez bo babetê zimanî dibêjim ziman hemî bi sanahî ne. We li beramberî ji ziman hemî bi zehmet in. Ev li ser çi dimîtin? Ser wergêrî dimît. Şehrezayiya zimanî, efû şehrezayiya wergêrî di wî zimanî de. Yanî divê wergêr çi bizanî heta. Bo nimûne dibêjim ez derçûyê pişka zimanê îngilîzî me, ez derçûyê pişka zimanê erebî me. Li zanko Duhok an li zanko Zaxo ma çi dibî dest wergêranê bikim? Vê min şehrezayî westa li ser ziman ez gelek wergêra niyasim rizgirtin bi wan me yê heyîn li parêzgeha Duhokê belkî sê çar pertûk hebin erebî yê di wergêran kurdî. Çar sala li zankoyê xwendî pêzaniyê di baş li ser erebiyê heyîn. Hindî hind pêzaniyê li ser erebiyê heyîn kurdiyana têk çûyî. Êdî kurdiyan pêdiviya bi çite kursekê kurdî wergirît. Mamosta çi dibî Seyda? Manê vêt her du zimanê te dibaşin. Berî nûke jî me berî programê me sehbetek li ser hindê kir ku ev kesê bo nimûne ji zimanê êkê tu wergirît bo nimûne erebî bîtin. Vêt kurdiyayî têk neşît vêt nêr û mêyo nekete êk. Vê her du her du ziman Vêt her du ziman qasî yek be. Vêt her du ziman wesa Yanî min gelek ev pisyore ya ji ev pisyore ji min jî tê kirin bîne min tu wekî xwendevanek tu ji mêje pertûkê dixwîn te pertûka xwe ya wergêroy gihande kî ve? Ez dibêjim pertûka çi? Min çi pertûk newergêrin û ne ez wergêrim jî ne şûlê min e ne karekî karê min e bila kesekê dî şareza. Ez vê pisyarê ji pisporê ti şehrezayê zimanê erebiyê dikem îngilîziyê mamosta tu bo çi wergêrê nakey? Dibê te min ne bi ve ye. Em xwe nêzîkî wergêrayê nakin. Bo çi? Heta em tê de şehreza dibîn. Vca ev e cihê sersormanê ye bo min wextê dibînim kesekî pîçekê zimanê wî baş bû dihêt wergêranê ket. Mamosta gelek kesê teyên zimanekî du sê heta pênc şeş zimana dizanin. Vê cîhanê de erê baş e henî hemî wergêrin. Me salane bi seda derçûyê pişkê kurdî û îngilîzî û erebiyê teyên. Me hemî dibine wergêr. Wergêr wergêr çi pê divêt yanî hetek pê Wergêr berî nû kejî me ser babetê wergêr naxwit. Vê zimanê te ew ê êkê gelek gelekê baş bîtin. Çiku me min ez ê hinde nimûne bi serîm çiku me xwendî me me belkî carekê rexne lê belkî dilê wan ji me wîtin. Yanî wergêr ez pertûka ji zimanê erebî wergêrayî nizanî du peyvêt erebî baxivîtin. Du peyvêt tu bi erebî peywendî pê bikey tu bêjî du peyvêt erebî gel baxivî min neşit bersiva te bide. Pa ew li wêrê şik pa ewî ça wergêra. Li vêrê pisyar çêdibin belkî bû bînero jî pisyar çên pa wî ça wergêra. Me ve nimûne nevêt em ser bixivîn. Du me got vêt kertûr keltûrî şehreza bîtin. Heke te keltûrê rûsî te wergirt te pertûkeke rûsî îna. Tu dê ça wergerî? Mamoste ev bû bede gelek gelekê giring yanî em niza bo çi em sanahî ve wergerîn. Bo nimûne me pênc şeş pertûkê wergeranê Dostoevskî heyîn bo zimanê bo zaravê kurdî yê me. Bo dînî efû. Me pênc şeş wergerê heyîn. Ege em sehkên her Kurdistanê rexê sora, bahra pitira berhemê Dostoevskî. Ji xwe seyda te pirsek dî bîra min e. Yanî mesela wek dibêjin nebûna zimanekî standard nabîte astengek beramber tercemê wergêranê jî. Yani ke tu pertokekî wergirî ji erebî yan ji her zimanekî dî biyanî yan ji erebî yan ji îngilîzî yan ji fransî. Yani tu mecbûrî êkê bo badînî çêket. Zimanekî standard. Û tu êkê bo soran çêket. Û tu êkê bi latînî binivîsî bo kurdê bakur û rojava. Yani ev muşkile ye. Em dê paşê hîne ser vê pisyarê ku ka meselen wergêrê me pêdivî çi ye ka asteng rêka wergêran de çi ne. Bes ser pisyarê te nû ke kirî. Ez sed li gel te me, astengî te hene. Bes rastî ez li vêrê li sîndekî xwe bêjim Xwedê ev e nabî te behane bo min ez ser min re wergêraneke seqet bikem. Yanî ez ser min wergêranekê bikem bêjim babo wellahî me zimanê standard nîne. Bila xwe bît xwe bît ne mişkîl e. Xwe an xwe ew me arîşet xwe xwe de nîne. Me arîşet xalbendiyê de heye erê baş e xalbendî erê baş e ew ê ew hefta danayî ser wê wê. Tu dibêjî ya zêde bît. Ew hefta li bin pîta re ew ya zêde ye. Def me çiq bihayê xwe nîne. Erê baş e pîtê dibizwên heke pirexê ku dive bin durist e. Erê baş e heke pît diçe peyvê ev hemî babetê giring in. Me pirtûkê li ser xwendîn me yê dîtîn der yê çend pişka zimanî yê çar sal yê dixwînin yê mîne bi dîv van pîtê dibizwên ve bi van vê xalbendî ve heta dimohiyê der biçîtin bawername wê pişkê bidenê. Çawa tu tê hemû di gavê de bi keyfa xwe Her rêzek şikilekî. Û yanî heke em bo piştrastbûna xiftina me, xwe me bi deha romannivîs, me bi deha pirtûkê di bajikê teyên di vê dihokê de, bi ew çawa serkeftî ne Seyda? Me bi deha ew jî her kurdîya bi karî ne, ew her ew jî kî li dihokê dijîn, her ew jî keş ji ber peret esmana, keş ser bonê heyvê nehate. Her ew jî birayê me ne, mamosteyê me ne li dihokê berhemê tanî yê dibûne kurdî, yê dibûne erebî, yê dibûne îngilîzî, yê dibûne fransî jî. Bo çi? Diyar e nama xwe durist a gihandiye xwendevanî, xwendevanî hejî kirî. Seyda ser te behsê xwendeva kir yanî boçî xwendevayên romanê ji yê şerê bitir in? Me got berî nike yê te got yê romanê ji yê helbestê pitir e. Çiku xwendevanê helbestê helbest van wextê têtin hindek peyva bi kar tîntin dibîtin ew dê hizira xwe ketin ez rabim me bo vê bobetê min ew ê azirandî deh peyvê teyn. Ez ram peyva ji hema cantir Selîqa ji hema ciwantir ya bi tamtir ez ê keme tu wê tu wê helbestê de. Û bi rastî jî min divêtin helbesta min hemî kes tê negihin. Wekî Melayê Cizîrî babetê nixbê ne wekî Feqîyê Teyran hemî tê bigihin. Min divêtin kêm kes tê bigihin. Ma ez hema dê birim berhemekî nivîsim û hema hemî kes tê bigihin? Ne bila kes tê negihît. Bila ew tê bigihît ew ê zehmetê bibet. Bît helbestê wisa bîtin. Ya wisa hekî ev kesê helbestê dixwînin dikê min, ev pertûkê helbestê tine firotin, zîbziyatî nayên firotin bît tu dikevîte ser. Çiko xwendevanê wê Yê taybet e. Bes babetê romanê yan kurteçîrokê babetekê roman pitir def met mişe ne. Ev ji evî babetî em xeletiyê tê gihandîn. Mişebûna romanê û çîrokê bi taybet romanê li def me yê bû eger ku xwendevan xeletê bigihît hizir ket hema hemî nike eke tu pisyara pertûkxana bikey buhra pitir romana dixwînin. Erê baş ew xwendevan hemî di romanê digihît? Piştrast nexêr. Bes bi ser ve ser ve dixwînîtin. Belkî bi dehan namê van nivê ser û van wergêra Etmanya di nav van pertûka de xwendevan tê negihişte û dê dayîn te pirex kûpekî qehwê ve û dê hindek kitabê jî bo girît û dibît tê negihît bîr jî. Çiku me bi deha pertûkê di başê dîtin yê di felsefî yê di me çi hatîn wergêran çi hatîn nivîsîn xwendevanî nivîserî bo ciwanî bo dîzayn çîrokeka eşqê kirî nav de. Ew dê rabît pertûkê xwînd bes di çîroka eşqê bînît. Nabê dîtin ka di nav eşqê de çi çêbûye, jiyana wan karektera, karekterê çi gote, nama xwe çawa gihande. Belê. Bes piranî yanî nûke roman wek bijin çerx çerxê romanê ye. Belê. Yanî hindî dibît xwe li cîhanê xirê. Cîhanê xirê. Zemen bûye zemenê. Demê romanê ye. Demê romanê. Mamoste em babetekî dî girîng heke em ji bîr nekein. Min got xwendevan vê romanê kêm neket. Ez piçekê ji vî babetê çiku roman babet romana bûy eger şoreşê di mezin mileta bê nekirin. Romana bûy eger guhurnê di mezin di welata de çêbin. Romana bûy eger nivê serê wasayê çêbûn navê şakarê çûy ser. Me gelek navê em navê çiyal vêrê nabên neke xwe em navê jî xelet bêjin. Me gelek romannivês hene yanî li cîhanê deng veday. Her romana bûy eger. Bo nebû çi em romanê wisa kêm kên. Wan ku roman yanî nika dem demê romanê ye bes ev bed ez ne li gel hê me ku roman hema her kesekê re bît û navê roman biçîte ser bidayînte ser xwe û li dima yê li profîlê xwe jî bivêsît romannivês. Ez ne li gel hindê me rastî. Seyda tu tu yani tête naskirin wekî rexnegirekî muşakis. Yani tu tu xelkî yani bi êk nakin. Taybet ev xudanên pirtûkxana û bîtin gelek biraderên me yê yê ev ê wergêranê jî dikin. Wergêranê belê. Tu yanî tu çawa kurtiya pirtûkan çêdikin destpêkê? Bo kurtiya pirtûka wextê min ber bît ez pirtûkekê bixwînim ez ê pirtûkê înim. Taban ne mesela di rojekê de di roja de çiku pirtûkê ew niv ew wergêrê salekê du sala mayê pê ve çend heyveka demê xwe da ê mirov rêzgirtinê lê bigirî tenî ne hema serve serve bêt ev e ya şaş e ne. Em dê rojên pertûkê xwînîn. Dê hindek ey forek jî pirxme vebîtin. Têbîniyê dixwe hemiya. Çi têbîniyê di rênivês, yê di ziman, yê di xalbendî, yê di wergêranê. Heke wergêran bî nenivêsîn bî dê mirov ez hemiya dê nivêsim. Ez wekî şiyan. Piştî ez pertûkê xwe bi dima têm dê sehkemê ka ew şaşî bûne çend. Ne ez bes şaşiya digerim bes babet çika ew babetê rexnê tê negihîtin dê hizir ketin ev e bes şaşiyê di xelkê digerîtin. Ew ê babetê rexnê tê negihît ev ê tê bigihîtin dê keyfwî hêtin. Bo nimûne min heke deh têbînî hebin li ser babetê zimanî. Ma li parêzgeha Dihokê me deh mamosta nîn yê yê şarezayê pişka zimanê Kurdî, yê şarezayê xalbendî, yê de şarezayê wergêrîn de. Yanî cenabê te tu bifayê digihînî dike wa di wextekî de ew ji te tore dibin. Tore dibin. Û li def min gelek normal e jî çiku heke te dît te karekî baş kir, te dît nerazîbûn ser hat ew zane karê te cihê xwe girt. Bes heke hemî razî bin bizane karê te çi karê baş nekirine. Ev van têbîniyê min nivîsîn ez bi sêra sê çar mamostayê bi sporê di zimanê Kurdî dikim. Ez ê xwe piştrast kem ez wekî şiyan mamosta ev ê namê bo vir kem dê screen kem dê mamosta min ev têbîniyê li ser vê pertûkê heye ka tu jî sehkî ez yê dirust im an ez yê şaş im. Ew jî dê têbîniyê xwe li ser bêjim heke sibahî diz bo. Min ev kire gotar bo rojnamekê vir kir yan bo govarekê yan min postekê çi vîdeo çi binivîsim yan xwarê da sibahî wergêr an pertûkxane nebête min ev e ya şaş bo te kirî ez dibêjim ê min boçina min e û boçina deh mamosteyê dî yê Kurdiyê jî ke deh mamost deh wergêrê dî jî ke Li wê rê de mirov şêtin yanî bersiva xwe bidetin. Belê. Seyda boçî yanî piraniya pertûkxana ji te tore dibin yanî? Babetê eciziyê ez xwe eniya tamam bora pitir nizanim ya dirust bes pa ew jî şilakî ve xwe heq danin. Çunkî ew çê dibît nîveka dilê wan e. Meselen xwendevan yê mişe ye, yê dikirîtin. Xwendevanê têtin belkî babetê zimanî hema yê ser re çi dika çi ne xwendevanekî wekî pisoranê bînê bîrkerewe yanî kûr di nav sihbetê de bi çi dika çi heye çi nîne. Babet jî wisa yanî pertûk gelek bazirganî ye. Pertûk têne firotin gelek. Yanî heke pertûkxane meselen wekî tu wekî pertûkxane çi ku cihekî fermî te destgîrî ya ji hikûmetê tu cihekî fermî tu cihê belavkirina rewşenbîriyê. Heke xema te ne ziman bît, xema te ne zarok bît, xema te ne rêvîz bît, xema te ne ew bît ku tu wergêrekî durist ava key, bo dê xema kê bît? Xema min, ez xwendevan, ez neşêm çi bikem. Ev e xema pertûkxanê. Ev ca wextê dît kesekî şaşî çêkirin, xeşek kesekî rexnek li babetê wan girt gotê ev e ya duristtir e, ew hizir naket ev e bûyî boşiyekê, ew dê robî eciz bîtin. Lê hizir ketin bo çî? Ev e dibît eger bazirganiya wî têk biçîtin. Bila dilê kesê nemît ev e em em bi çav bîn. Erê baş e ma tu neşê hema pareyê giring e bo hemî cîhanê. Bo hem bo min û bo cenabê te bo hemî pareyê giring e. Bes bila bo pareyê dane rêza duê dane ya siyê ne dane ya yekê. Bila rênivêsa te û zimanê te welatê te û ev gencê te ev ê çîtin belkî ew pare ew parê de te 5000 a def mema 5000 ya bûye rib'e. 5000 ewî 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 xwe bavekî ye hejar in nebêje meselen pertûk pertûk def me ya erzan e. Ew 5000 a de te pertûk bila di mahî ber avê de neçîtin, bila mifakî jî wergirtin. Çunku wextê tu pertûkê mamosta meselen gelek pertûk me dîtin berî nikeme nimûnek dişte jî de pertûkeka sed laperî 200 şaşiyê tê de. Te hezar nisxeyê jê çêkirîn. Ê wê du sedê fî hezarê bike tu wê hind jimareka hinda mezin a ya şaşiya berde nav bazarî. Ev ca bi hezara pertûka di bin manê filan kes axivît. Mirov hinda cihê heq e bixivîtin. Yanî vêt Xema dilê te bila pare bît bes parey dana rêza duyê û siyê bila bila li rêza yanî bila rêza êkê baş başiya xwendevanê te bîtin çiku tu cihê belavkirina rewşenbîriyê. Yani tu xudanê pertûkxana gunehbar dibînî. Nike nike bûn min min pertûkek çêkir ez wekî wergir pertûkek gelek gelek bê serûber ma ez ê kî bûm çap ketin. Ez ê çim dema pertûkxanekê dibim bo me pertûk wergirê bo min heke hîn vireke ne ka dê vireke Tirkî vireke Îranê min xudanê pertûkxanê neşê bixwîn bêtem bira em neşên çiku Rast e, di êk her hebît bû çêke. Nuke mamosta çend pertûka bêserûber bîtin tu li vê parêzgehê, çiku me behsê parêzgeha dû ket, tu çend pertûka bêserûber çêkek, piştrast di her êk bû te çap ket. Di her pertûkxanekê bû te çap ket. Yê baş camêrê teyên çênake. Pêdeçûnê jî tê de nake. Seyda pertûk nike me dît, vica mesela pêdeçûnê gelek bî arîş e. Ew ê nike ne her derçûyê pişka zimanê kurdî bû pêdeçûn pêda kirî, çi lê kiribû? Vica pohere ma ke eke êkî pişka zimanî ne kurdî nexwend bît û pêdeçûnê pêda podê podê halê pertûkê çi bîtin? Ev pertûka 300 400 şaşî tê de ma heke pan pêda çûn pêda nekir baştir bû. Û ev e bîtin beramberî pareyekî jî pêda çûn pêda kir bîtin. Yanî mujdanayî ya çawa mertaht bîtin. Belê. Ev e me zanî xudanê pertûkxana bo çi eciz bin. Bes bo çi yanî nivîser aciz bin yanî ew çi car. An jî wergêr. An jî wergêr e. Çunkî ew wergêr ew nivîser e. Me got belkî yek bêje min tu bo çi wergêran nakey yan filan kes bo çi wergêr. Navê wergêr û navê nivîser gelek gelek naveke mezin e. Heke tu bûyî wergêrekê durist, an nivîserekê durist tu bo te rexneyê jî têgihî. Ê heke tu bûyî wergêr, dinyayê hemê de min ev e bes li dev me ya dîtî, li çi ciha min gulê nebûye, ne min gulê bûye ne min dîte ku wergêrek ji rexneyê eciz bibîtin, an bi xem kevîtin, an bibore bo vê xiftinê jî an jî sil bibîtin. Yanî ew ê wergêr vê tê bigihîtin rexne çi ye, rexne xwendibîtin û rexne evî bi başiya min divêt û heke hêcetê bigihît dibêtin. Pa bo çî te belav kir, meselen te gêre gotar û belav kir wekî babetê hetkê hesab dike bo çi hetka me çû. Pa dibêjin te pertûk ya belav kirî te hezar nisxe şaşî vê di ber danîstikê de. Pa ew jî diyar e pa dirist e. Ma te neşiyo berî hinkê xwe piştrast ke nîşa deh mamoste li deha xwendibû bo çend xwe li ser got bûn bila les nehatba kirin da ku pertûkeka can jî derketba. Ma dibû çi ew wergêrê eciz bît ew ew şoleyna ema wî ew navê wergêrê danay ser xwe keyfa wî pê têtin hema bila her wergêrê bît heta hetayê. Ew ne wergêrê diristahî ye. Bila dilê wan ji me bimîtin. Baş e nûke em gehiştin yanî encama. Bele. Divêt em nûke encama bêjin. Bele. Kî berpirs e ji vê rewşê? Belkî carekê du car li hindek kanala jî me mîhvan kirin, hindek ciha me li dîwana ev sehbeta kiribin ge heta li heta li gel xwedanê jê berpirs jî min ev sehbeta kirî bîtin babetê dilmanê gel def me ye ma zî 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 zê sil bin babetê sil min nevê dibêjim bes çiko geleka me rexna girtî wekî hevala mesela sala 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 çî sala jî sala fina ken sera wê mamosta me sê cihê tane ez wekî boçûna min bîtin ez hê şaş bim êk cihê Dana ji mora spardinê ez dikeme berpirsê vî tiştî. Nukê wextê min pertûkek nivêsî, êkem cih ez ê rawim çi kem dê hizir kem ji mora spa çiku çê nabît ma dê çawa ji bê ji mora spardinê pertûk çap bîtin. Nabîte şêwekî fermî babetê diya Seydê Dîvrahîn vî tepşim ji mora spardinê. Min ev el cihekî got gelek wergêra dilê wan nebû got em ne manê dê çawa sansor kevîte ser wergêranê paşî ji berhemê dixwe tirsin. Nivêserê durist. Wergêrê de ji babetê xwe natirsît. Heke cihê cihê belavkirina dana vê ji mora spardinê li ji nehebin. Min romanek nivîsî min gotê mamoste ev romana min e. Min divê te ez çap bikim belê. Bê te min here 20 roj heyvek bû te derfet heta em romana te dixwîn. Yanî ya ber eql e li dihokê me pênc roman nivîsêt baş nebin, sê roman nivîsêt baş, sê derûnî, sê geşepêdanê, sê helbestvan me nebin yê baş ku bêjimê ke me li jinek bû xwe, bêjimê ev e romana bixwînin sehkenê. Û hîn bêjine min bûye di sê hefteyî derfet, henî bibî de lijneka dirista fermî, neyla kîtabekî bo min ji perlemanî ji Hewlêrê bêtin vî tiştî bike. Bila ez xwe bikim, çiku ez rêveberê cihekî me, ez berpirsê cihekî me bila ez bikim. Çiku ev e berpirsiyatiya min e. Di moyê peywendiyê wî li rû min nivîsîn binê bila pertûka te nahê te çapkirin, guhore an jî neguhore. Heke we kir ev e wergêr ji dê hêzir ketin ku saytarek yanî sinûrekî tirekê dahî dê berhemê xwe baş ket. Hema nahêt bêtin sed sedê dê hête çapkirin. Çiku ji mora spardinê me gelek geleka bê hema çî nike çî din dê wergirîtin. Demekê li koronayê welê hatibû dê tep namê virike nema lema tu neçûyî. Kesê duwê pertikxane. Erê baş heke ji mora spardinê jî îna. Ê tu wekî pertikxane te xwenda. Yani tu dibînî yekem kes Ji cihê ji mora spardinê du kes dezgeh yan jî pertikxane vêt ew jî gelek xemê jê bixwit. Çiku ew jî me got cihê belavkirina rewşenbîrî ye. Heke ev ev cihê êkê û cihê du ji duwê jê nexwin cihê siyê hema jê nexwin. Xemê jê nexwin. Cihê siyê metbaa ye. Cihê siyê hema ez cihê cihê siyê ez xwe danim wergêr bixwe. Cihê duwê pertikxane vêt wan jî li jine hebin. Ew jî hema te wergêr heyn çend pertûkê bû te wergêrê nivîsî me jê mamosta em hez kên te vê pertûkê bixwînî ka boçûn te li ser çi ye. Bo vê pertûkê newergirin. Çiku ez heke yekî şiyan min pertûkek ser hesêba xwe, ser porê xwe, porê berîka xwe min çap kir, siboyê rexne kevît bo min e. Bes heke logoyê te li ser bîtin, tu cihekî fermî. Heke weşanxanek hebît. Ew weşanxane heke cihê weşanxana te û logoyê te li ser bîtin, bo te berpirsatî ye. Bije weşanxane tiştê gelekî mezin e. Bes heke bo te nexem bîtin, hema nike pirsiyar hemî xwendevanan bike, bije kîj pertûkxane bo ziman nexem e. Di hênda nava de te. Boçî di wan nava de te? Ma min gotib denê. Xêr wan tiştekî kirî yanî zimanê bê serûber kirî. Û kesê ji ber pirs ez danim wergêr bixwe. Bila wergêr bixwe hizir ket bo ev ne karê min e. Ne hema gel min zimanek zanî ev çim bi baz me pertûkekî wergêrim. An ew bi tercuma dibêjinê herfî an peyv û peyvê word for word pirika Googleyê hema çi bidemê ew îngilîzî bikem de biket erebî bikem kurdî. Li we sehkê wergêrineka seqet seqet Bi rêkê ve toma xwe hemû ya ji dest dayî. Vê tu wergêr sê pirsiyara ji xwe biketin berî karê wergêrana biketiya nivîse. Êk ez çi binivîsim? Sehkete dîwanê, sehkete civakê xwe, sehket gencî kayê pêdivî çi ye? Çi babet nav wan de nivîsina xwe de biozirîn? Ez çi binivîsim? Ez bo kê binivîsim? Bo kê? Bo genca binivîsît? Bo hindek kesê taybet hene? Ez çi binivîsim? Û ez bo kê binivîsim û ez pirsiyara ez bo çî binivîsim? Ev dibine rêbazên wergêran. Ev wekî rêbaz ev e baştirîn nivîserê cîhanê van her sê pirsiyara. Hinek hinek nivîser dibêjin heke van her sê pirsiyara te Ez çi binivîsim û bo kê? Çi binivîsim, bo kê binivîsim, ji ber çi binivîsim? Bo çî? Heke te bersiva van pirsiyara hebîtin çi nabî tu bêjî wela ez bo xelkê nivîsim. Taban dî bo xelkê bo te bo dor û bera nanivîsî. Vêt ev van bersiva her sê pirsiyara te hebîtin tu dê sibahî diz bo pertûkekê nivîsî heke. Pêş nekevî jî piştî mirina te dê xelk bo te dua kin ku te ev tişt te nivîsî. Û me pirtûkê tu serkeftî jî kê hên vî bajarê Dihokê de. Seyda Enûke wextê em behsê wergêranê dikin gelek cara asteng jî hene. Bele. Yanî çi asteng pêş wergêranê hene li gorî boçûna te? Bele. Me bo wedê astengê wergêranê tebe min pirsî re gelek wergêr kirî wergêr bi hora pitir hemî hevalê me ne. Hemî nivîser wergêr. Babetê ji hema me nivîsî diyalekt û rênivîs. Ev her du ket bên yê standart nîn. Em ji ku dilvêrê pişta wan dil gel wan rastîn. Rastî jî babetê ziman ziman standart bes mugê te nabît eger ku tiştekî seqet çikî. Bes heke el xwe li hêviya zimanekî standart bikirim an diyalekteka dirist wekî cenabê te kerem kirî heke tu rawî pertûkê bimêsî vê tu bi soranî jî bimêsî û tu bi badînî jî bimêsî û tu bi latînî jî bimêsî heta beş te razî bibin. Îpo nayê tê. Pertûka badînî bibe Silêmaniyê Belkî tu pora jî bideyî nexwînî. Û nusxaka erebî jî bo bo evê dî. Bo Iraqê û Sûriyê. Û pertûka soranî jî tu bînî vêrê dibî tu yê bodî nexwînî. Wela tu xwîn jî bed bê nexwînî. Yanî eve orîşa bi wan çê dike nizan dê çawa nivîsin. Nike pertûka bo bodînî Dihok e, Zoxo e, Okirê ye, Omêdiyê ye. Ev ev çend bajarekê Dihokê de tu bêrî tê tefrûtin. Yanî dibîtin pertûkayê mî te ser guhê tu yî. Eve orîşe ye. Orîşa duwê Nerozgoyiya pertûkxana li gel wergêran. Ev e orîşek gelek çunku min ev tişta ji dev xwe negote, ez ne wergêram bes min pirsî re gelek wergêran kirî, ev ev şikilwan e. Pertûkxane nerozgoyê li gel dikin, lezê li gel dikin. Bo nimûne dê pertûkeke xwe te tu wê werdigirî lezê zîbe zîbe zîbe. Bo çi zîbe zîbe? Pertûkeke diyê golê bi pertûkxaneyeke diyê pertûkekê wergirî wan vê berî wî bîn ne di bazarê de. Navê tê bo bi dilê xwe çêke. Dê lezê lê ken wergêrê jî feqî şûlê wî ye. Korî wergêranê dê rabî lezê lê ketin dê bo bet seqet derkevîtin. Û narabin bi çêkirina wextê tu 200 pertûk xwe pertûkê xwe dibeye pertûk xwe nekê cerda te zî kana ken. Ma ne vê cerdekê bû te bikin ew porê çî bide nefte tu porê wan bideyê dopî porê belkî tu karekê dî bi xwe bikey. Belê. Eve jî orîşa wana here mezin e. Û her wesa orîşeka dî hay nav wergêranê vê sere de peywendiyê di wan bi êko duve nînin evet. Yanî nîne ev babetê li ser Instagram û Facebookê em nîn silav dikene ku du ew emî nîne heke tu bihê bi rastî sehkê belkî salekê êk peywendiyê bi êkî neketin carekê salê carekê li diya defê ku din rîn nexwarê çiku me wergêrê taybet nîne bo me wergêrek hebî dibên ev wergêrê he bes yê pertûkê di geşepêdanê ye ev rûke pertûkeke geşepêdanê çêkir siba yê sehketê êkê dost êko Dostoevsky wergêra ê babo her du pertûk ezê me xwe her du pertûk ji êko di dîrin heke peywendî navbeyna wan de hebîtin grûb bin Dê ew jî ê ku dinya sin filan pertûk, pertûkê Dostoevsky wergêr, filan pertûk, pertûkê Kafkayê wergêr, filan wergêr, pertûkê Îbrahîm Feqî. Dê hemî wergêr jî dê xelk niyasît filan wergêr ka karê wî çi ye. Nûke em nizanîn ka filan wergêrî me li dûkî neyê taybet ka karê wî çi ye an nivîserî. Hema hema heval bêne wela filan pertûka baş e wergêre. Û ez bawerim jî deh rêzik li ser wî nivîserî nexwendine dê hêt wergêrîtin. Heke nivîseriyê sax bo dibîtin tiştek li xwe kiriba ku divê te biçî berhemê mûlekê. Seyda me yanî pirsek dibîtin pirsa domahêkê jî bît. Babetê şano meselen şano jî yanî êk ji huner rekezê edebî û huner e yanî. Me nav yanî wek dibêjin kurd em bikin kurdî. Bo nimûne bo nimûne yanî heger em Shakespeare terceme bikin kurdî dî çawa bît? Heke tu meselen şanoyê tercüme kî. Mamosta me evê pişkê meselen pişkê zimanê îngilîzî xwandî belkî taybet ez behsa îngilîzî dikim. Ew gelek Roma şanoyê Shakespeare dixwînin. Dê sehkeyê kesekê serokbeşê te yan jî doktorê te yan jî belkî bawernama xwe ya ji Brîtanya înoyê ji Brîtanya Londonê wergirtî. Heger tu bêjiyê tu berhemekê Shakespeare wergire nawergerîtin. Yani kesekê Du sê sê çar sala li welatê Shakespeare bi xwe xwendibîtin. Ew ew şiyan nebin robît wergerîtin. Lê çawa? Çikî efo yanî şi'r û roman têkist in. Belê. Yanî deq e. Yek jî hest in yê ya şi'rê û roman jî bara pitir vegêran e û şexsiyat in. Şano pitir zehmet bê. Şano tête erdkirin, tête nimayîşkirin. Pitir çiku berî hingê nivîsîne berî bihête yanî nîşandan nivîsîne erê baş e ew nivîsîn ka dê ya durist bît an ne û ya duwê ka me kes hene ku wê karakteriyê rabin. Ku dê durist ken an ne. Ev e jî babetê here girîng e. Manî me me berî kel heta bîtin babetê mêdîn me ser babetê sînemayê jî daxivt yanî çend me Belê xwe sînema jî manî sînema jî me fîstîvalên dewletî filman nîne Dihokê. Me yan me ne mamosta. Me heye. Me sînemaya ku pêşketî heye Dihokê. Me li Zaxo heye sînema. Ev e curê şem negeşt. Bitin Zaxo xirê xwe ewdiyek jî nîne. Min ev e sala. Ji mêj ez dûkê sala 2010 ez li efû li Zaxo. Ez xwe pê nahesim bîtin berçê min neket bîtin bes deh sala tu li bajarekî bêyî û biçî berçê te neket me sînema îllek li mala xwe laptopê bi xwe sehkete filmekê eger çi sînema nîn. Bîtin ema ser vê sohbetê jî gelek bijin xwe ne em ê sînemayê ne sînema em neş hema bibetî ema hema helêxîn. Bîtin me gunehkar dan. Yanî boçî mesela em hem hişta mujtemekî destpêkî ne gelo em Mamosta yanî em çiku ew sê sal ber gel fîstîvala nêvdewletî ya filma li Duhokê me dît sihû tiştek welatê biyanî xelk were ji Sînê ji Koriya were Duhokê ji Amerîka were Duhokê belkî Kurdistanê ji nava dewlet jî bes Duhokê mesela nekê tu kê biçî her bajarekê tu dinyayê tu bijî kî ji keza xwe Duhok belkî pê ne hesabin jî Dirbin bo min hête Duhokê ji ber çi? Bobetekî sînemoyî çiku filmê xwe yê pêşkêş kirî. Tu wî filmî de erê boşe ma kem sehkên filmî on wê dramayê çi ye ma ne her nivîsîne. Ewî me got bi helbestê nivîserî nama xwe bi helbestê gihand, êkî bi romanê gihand, ewî bi şanoyê gihand, evî bi rika sînemayê gihand. Belê. Her êkî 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 hey dirabî stranê bêjîtin nema stran bêjit me evê Xwedê jê razî bît evê hemî mirîn evê bûne stêr. Ewan geleka ji wan namê xwe bi stranê digihandin, her êkî de nama xwe bi tiştek gihînd, êkî hey de bi gotarê nivê bi nama xwe gihînîtin. Belê. Bes diyar e def me ne ya giring e. Li ber hindê em xemê jina xwe. Mamosta Şiyan Kanîsarkî zor zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû. Gelek spas. Ez jî keyfxweş bûm gelo amade bûm. Gelek spas bo. Bînerên hêja spas bo hewe jî û spasiyek taybet bo Pertûkxana Henase li Zaxo û heta em û hîn û carek dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.